Dîroka grava birçîbûnê, Medya Bal. Li dijî neheqiyên ku pêk tên bertekên her gel, civak û kesên ji hev cudatir in. Her neheqiyên ku pêk tên li dijî xwe rêbazek çalakiyek cudatir didin destpêkirin. Bi gelemperî çalakiyên ku jinan ji wan re pêşengî kiriye dûrî bikaranîna tundiyê ne. Mînaka vê yekê ya herî berbiçav û ya bi salan berdewam dike, grava birçîbûnê ya ku bingeha xwe ji dîroka kevn digire û bi pêşengiya jinan bûye çalakiyeke polîtîk. Çalakiya grava birçîbûnê wekî çalakiyeke protestî ya siyasî bi demê re li cîhanê belav bûye. Ev rêbaz rêbazek berxwedanê ya bêtundî ye. Bi gelemperî ji bo bidestxistina hin armancên taybet tên kirin ango bidawîkirina zextan tê kirin. Mînak li dijî guhertina qanûnan an rakirina zordariya dewletê pêk tê. Di vê çalakiyê de ji bilî av, xwê û şekir tu xwarin an jî vexwarin nakeve laş. Mirov dikare bibêje ku di vê çalakiyê de wekî ku ji navê wî jî tê fêmkirin, laş birçî tê hiştin. Wek tê zanîn jin bi dayîna berdêlên gelek mezin di nava pergala mêrperest de bûn xwedî îrade. Ji bo mafê bikaranîna dengdayîna di hilbijartinan de têkoşîna sufrejetan jinên li Brîtanya û DYA'yê ji bo mafê dengdayînê xebat meşandine xwedî ciheke girîng e. Di vê têkoşînê de hişmendiya mêrperest ji bo rê li ber jinan bigire serî li rêbazên astengkirinê xistiye. Jinên weke Marianne Williams Dunlap ji bo mafê xwe bi dest bixin hatine girtin. Di girtîgehan de bi girtiyên edlî re yek hatiye hesibandin. Li dijî vê nêzîkatiya Dunlap di 5 Tîrmeha 1909 de bê agahdarkirina Seroketiya Yeketiya Jinan a Civakî û Siyasî ya ku ji bo mafê jinan xebat dimeşîne li girtîgeha Hollywood a Londonê dest bi grava birçîbûnê dike. Rêyedarên Îngilîzî ji bo çalakiya Dunlap deng venede di saeta 91 a çalakiyê de biryara berdana wê ya ji girtîgehê dide. Tevî biryara Dunlap a şexsî û astengkirina rayedarên dewletê jî grava ku dabû destpêkirin zû bandor li ser hevalên wê dike û gelek hevalên wê dikevin grava birçîbûnê. Rayedarên Îngilîzî bi zorê mudaxeleyê grava birçîbûnê dikin û di encama vê mudaxeleyê de Mary Clark, Jane Hart û Katrina Frey û çend jinên dîn jiyana xwe ji dest didin. Wasipo li dijî hewldana hikûmetê ji bo xurtkirina moral û teşwîqkirina wêrekî û dilsoziya ji dozê re madalya da jinên ku tevlî vê çalakiya grava birçîbûnê bûne. Madalyaya grava birçîbûnê ji aliyê Sylvia Pankhurst ve hat amadekirin û di sala 1099 de diyarî jinan kir. Çalakiya ku Dunlap da destpêkirin bi demê re bû polîtîkaya Wasipoyê. Di sala 1913 de Parlamentoya Brîtanyayê ji ber zêdebûna gravên birçîbûnê yên girtiyan bi navê tehliyekirina girtiyan a demkî peymana pisik û mişk peymanek qebûl kir. Li gorî vê peymanê dê girtiyên ku ketine grava birçîbûnê û rewşa wan a tenduristî nebaş e bên berdan û dema tendurustiya wan baş bibe jî bên girtin. Emmeline Pankhurst ku yek ji avakara Wasipoyê jî çend caran ji ber ku kete grava birçîbûnê hatiye girtin û berdan. Grava birçîbûnê ya ku Dunlap û endamên Wasipoyê pêş xistin bi demê re li gelek aliyên cîhanê bû çalakiyeke siyasî. Kesên navdar ên ku rastî tehde û neheqiyê hatine ango hewldana di nav pergala dewletê de hin rêbazan biguherînin serî li vê çalakiyê bêtundî dane. Jina bi navê Fanny Anisimovna Baron sala 1887 1921 ku şoreşgereke anarşîst a Lîtvanyayê lê Yeketiya Sovyet û Rûsyayê ji ber xebatên xwe tê girtin. Baron li girtîgeha Taganka bi kesên wekî Lev Chorny û Ivan Gavrilov re li dijî dîlgirtina xwe di Tîrmeha 1921 de dikeve grava birçîbûnê. Bi Baron re 13 kesên din ji aliyê çeka îstixbarata Yeketiya Sovyet a Rûsyayê ve tên îdamkirin. Mohandas Gandhi ku bi çalakiyên xwe yên dûrî tundiyê tê nasîn di navbera sala 1922 1942 de gelek caran hatiye girtin. Wê demê Hindistan di bin mîtîngariya hikûmeta Brîtanyayê de bû. Gandhi li dijî vê mîtîngariyê gelek caran serî li rêbaza grava birçîbûnê daye. Wek Gandhi, Potti Sriramulu ji bo wekheviya civakê û ji holê rakirina pergala kastê gelek caran çalakiyan li dar xistiye. Sriramulu ji bo serxebûna eyaleta Andhra Pradesh serî li rêbazên grava birçîbûnê xistiye û di roja 56emîn a gravê de jiyana xwe ji dest daye. Mirina wê di nava gel de bûye sedema serhildanê û di encamê de hikûmeta Hindistanê a ku nû hatiye avakirin neçar maye ku piştî sê rojan serxebûna eyaleta Andhra Pradesh nas bike. Jina bi navê Aryam John Sharmilo ya Hindî ku çalakvaneke mafê mirovan e û wekî Lydia Hesen a Manîpur tê nasîn. Di 5 Mijdara 2000 de li dijî yasaya serbestbûna girtin, bêdestûr lêgerîna malan û bikaranîna çekan a hêzên çekdarî ên Hindistanê dest bi girava birçîbûnê dike. Hikûmeta Hindistanê ji ber ku naxwaze ew di giravê de jiyana xwe ji dest bide, bi zorê di pozê wê de bi riya xurtûma xurek dide. Lê Şermîla heta 2016 jî xwarin û vexwarinê naxwe. 16 salên ku Şermîla di giravê de dimîne, weke girava herî dirêj a cîhanê dikeve nava pelên dîrokê. Yek ji kesên ku herî dirêj di girava birçîbûnê de maye, Mustafa Cemîlevê Tatar e. Cemîlev ji bo azadiya Qirmê 303 rojan li dijî nêzîkatiya Yeketiya Sovyetê a Rûsyayê di girava birçîbûnê de maye û bi daxwaza kesayetên wek Pyotr Grigenko çalakiya xwe bi dawî kiriye. Bi belavbûna çalakiya girava birçîbûnê di sala 1991 de di danezana Maltayê ji bo girava birçîbûnê ev danesîn hate kirin. Kesekên ji alî derûnî ve pirsgirêka wan tune ye dikarin bi îradeya xwe xwarin û vexwarinê red bikin. Me di vê nivîsa xwe de bi giştî hewl da balê bikişînin ser destpêk û belavbûna girava birçîbûnê. Em ê di nivîsa hefta hatî de giravên ku Kurdan dane destpêkirin û encamên van giravan binivîsînin.